Cotkarî di nav aboriya Enqereyê de ciyekî giring digire. Di 927 yekîneyên niştecî de 85,609 xane hene û di nav vanan da 63,512 kes bi karê cotkarî û ajaldariyê ve mijûlin. Di van rojan da li Enqerê berhemên herî dawî tê rakirin. Lê hilberînerên ku di zeviyan da silk diçinin ew herî zêde ji nefrotina berhemên xwe gazînc dikin. Selim Erdoğan yek ji van cotkaran e. Ew daddexuya kirin ku li ber kotayê ew nikarin ku ji silk qezenc bikin. Erdoğan vê yekê wiha diyar dike. Pancar, buğday, arpa, kuru soğan ekiyoruz. Em pincar o pêwaza diçînin. Me pêwaz temeha çoyî de berhev kirin lê herî dawî silk maye. Li ser silka kota heye. Heke em kotayê cib bicî nekin an jî şekerê silk kêm derkeve devlet serme ceza dibire. Em jî ji bo kotayê zêde ew dikin, ew jî serme mesafekê din derdixîne. Juxa tona silka 420 lîre ye. Perê elektrîkê, mazotê û gübreyê pişta me xar kiriye. Silkê ku tê çinîn dewlet dikire. Li ber wî jî pêwîst e ku cotkar li gorî hin pîvanan berhemên xwe biçinin. Lê di demên dawî da li ber rewşa aboriyê cotkarên silk jî di gelek warî da nerazî ne û silkê wan têra xwe nehatiye kirîn. Pancar. Em pir caran pêwaz genim diçînin. Di zeviyê de niha silk heye. Pêwîst bû ku silk heta niha bi hatva kirîn. Lê gelek hêdî dikirin. Wek hûn dibînin yek an jî du seyare kirîne. Zivistan hat heke wiha biçe, bi henê me dilbest sirê di hemû têk biçe. 850 ton kotaya min heye, min 110 dekar silk çandiye. Lê heta niha hiç tiştek rast nebûye. Heta niha 280 ton kirîne yê dinê maye. Herçiqas zivistan were jî lê li Enqerê ev sal rewşa hewayê hê germ diçe. Li ber wî jî cotkarên Enqerê wê di dawiya vê mehê da destê xwe ji kar berdin. Lê li ber giranbûna bahayên gübre, elektrîk û mazotê jî ew gelek gazînc dikin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enqere.